Belê. Ez ji we teba teşekkür dikim, spas dikim ji bona van yorumê we yî xweş. Erke vê rojiya Remezanê vê nexweşînê xel di malê de yê. Ez jî tiştekî divê û kêfa we bê û piçekî sewab bigihîje min jî ez jî gelek memnûn dibim. Van hîkayeyê ku ez dibêjim sermiyanê bavê min nîne. Sermiyanê bavê we yê. Bavê we hatine oda bavê min, min jî ji wan re xizmet kiriye. Ev hîkaye gotine min jî ji wan re hîn kiriye, sermiyanê bavê we yê li ba min e, ez vêga didim we. Di şûna van yorumê we yê xweş de, di van xeberdanê we yê xweş de, van mesajê ku hûn davên hûn paylaşmîş kin. Bira ne bi sedhezara milet hîn ke, bira bi milyona xelq hîkayê bavê xwe hîn ke. Sermiyanê bavê xelkê bigihîje xelkê. Ez tek vê ricayê ji we dikim û ez ê hîkayekî xweş ji we re bêjim, lê belê ku hûn paylaşmîş kin ne bi sedhezara, bi milyona xelk ji xwe re godarî ke kêfa xelkê were. Ez daha kêfxweş dibim. Ku hûn wisa nekin ez nabêjim, ez vay ji we re dibêjim. Divê rojek sultan gazî dike wezîrê xwe divê wezîr divê ha. Sultanê min lebê. Divê lawo min ji bîra kiriye vî miletî, çima te bi bîra min nedixist, ka milet di çi halî de ye, dirûmê wan çi ne, em ser nava wan de neçûn. Wela sultanê min divê ez emirqûlî me, wezîr im, emirqûliyê te me. Tu çi emrî bidî min ez ê wî bikim. Divê wezîr ji Seyîsa re bêje bira hespê min û te hazir kin em ê xwe tevdîlî qiyafet kin. Ne nîşan û rutbê sultaniyê wê li min li hespê min hebin, ne ê wezîriyê li te û li hespê te hebin. Bêje bira xurca hespê te jî tije kin zêr û em ê bi nava miletê xwe de herin ka dirûma miletê me çi ye. Bira kes me nas neke, nizanibe ku em wezîr û sultan in. Divê temam sultanê. Wezîr ji oda sultan dertê, emir dide Seyîsa, divê hespê min û sultan hazir kin, lê belê rutbe û nîşan û madalyayê sultaniyê wezîriyê tiştek li wan e nexin. Divê tamam. Hespê sultan û wezîr hazir dikin, wezîr û sultan li hespê xwe siwar dibin zivistan e. Qûnax bi qûnax bi nava elemê de tên. Gund bi gund digerin. Tên ber çemê Diyarbekir. Lê dinihêrin yekî extiyar li ber çemê ku çerma debax dike. Sultan li devê hespê xwe dixwe dajot çi balê, divê eselamu eleykum, qewet vişte re. Evê extiyar wisa lê dinihêre divê eleykum selam radibe piya divê ya sultanê min. Wezîr şaş dimîne. Divê rutbe û nîşanê sultaniyê sultan tune bû evî extiyarî çawa wî nas kiriya û Sultan divê extiyar te şeşa çi dikir tu vêga çerma dabax dikî vê zivistanê li devê çem. Divê sultanê min ez şeşa nedim ser şeşa têra sî û sisiya nake. Divê extiyar tu bi şev daîm razayî bûyî qet ranedibûyî. Divê sultanê min ez carna radibû. Feqet menfîeta wî ne ji min re bû ji xelkê re bû. Pekî divê ku ez qazekê ji te re bişênim, tu ji pirtikandina wî re çawa nî? Êh! Divê Sultan mêrê bîna min tune ji pirtikandina qazê re. Sultan li devê hespê xwe dixe û dajo wezîr dide dû. Diçin ber karwan seraya Diyarbekir, ber otêlê terq û peya dibe Sultan, wezîr jî dike ku peya be. Sultan lê dinihêre divê wezîr tu çi dikî? Divê sultanê me jî peya nebe. Divê na. Min û wî extiyarî li devê çem me çi got ji hev re li devê çemê Diyarbekir. Divê sultanê min melûmê Xwedê yê min ji we fehm nekir. Divê wezîr ez bi serê bavê xwe kim. Qewlê te 24 saet tu wan xeberdana hîn kî hîn kî tu hîn nekî ez ê serê te jê kim. Wezîrê feqîr dilerize. Li devê hespê xwe dixe, dadgeri dikeve soqaqê Diyarbekir, Ya Rebî ez ê van xeberdaran kuyîn kim. Divê ya wişka ez bajom devê çem belkî ew extiyar hê li wir be. Xwedê yê. Dajo diçe, çe devê çem ku hê extiyar li wir e. Divê selam eleykum extiyar, divê eleykum meselam. Divê extiyar ev ê gava dinê ku bi min re bû. Te çi zanibû sultan e? Divê min zanibû ew jî sultan e, tu jî wezîr î. Tu çi pirsê ji min bikî ez ê cewab bidim. Lê her pirsê tê sed zêrî pêşin bidî min. Ala xurca wezîr destê xwe li xurca xwe dixwe sed zêrî dijmêre didê. Divê ev ê ku bi te re bû. Sultan rutbe û nîşanê sultaniyê lê tune bû. Feqet mot kemerek lê bû, mot kemer. Ez debaxcî me, çerma çêdikim. Ew mot kemerê wî pir biha bû. Min zanibû ku ne sultan wî li xwe ke wezîr jî dikare li xwe ke. Maşallah divê ez wezîrê sultan im min nizanibû ew mot kemer ew qebayî yaw. Divê mesela şeşa çi bû? Divê tu zêrê xwe bide, sed zêrê xwe pêşin bide hê bipirse. Sed zêrê xwe car dinê jimêr di desta. Divê ji min re got şeş mehê havînê te çi dikir extiyar tu vî şeş mehê zivistanê jî çerma debax dikî. Min jê re got sultanê min ku ez şeş mehê zivistanê jî nedim ser ê havînê têra xwarina min nake 33 diranê min. 33 diran xwarin. Divê mesela xewê çi bû? Divê tu zêrê xwe pêşin bide yê bipirse. Sed zêrê xwe car didê yê. Divê ji min re got zarê te tune ne. Min jê re got ez şev radibûm zarê min hene feqet zarê min qîz in menfîeta wan ne ji min re yê ji xelkê re yê. Divê mesela qazê çi bû? Vê zêrê xwe bide tu ji bîra neke min ji te re gotiye pêşin tê zêrê xwe bidî sed zêrê dijî dê. Divê ji min re got ez ê vêga wezîr ji te re bişênim tu belaş cewab nedê yê ji vî halî xelas bibe. Wey wey a divê îşê min jî qediya ez ê ji vêga çermê xwe bidim ev û dinê îhtiyaciyê min bi dabaxê nema. Ez têm çavê we teva. Ku hûn bi van hîkaya kêfxweş bibin, tabî kî hûn ê kêfxweş bibin, çimkî sermiyanê bavê we yê li ba min e, didim we, sermiyanê bavê min nîne. Feqet ez dîse dibêjim hûn paylaşimê ji bîra nekin. Bira ne 100,000 însan lê godarî ke. Bira milyon însan vêga di hundir ra de ne, kî li kur in. Yoxsa îhtiyacîkî min bi şuhretê tune ye. Şuhreta min besê min e. Ji xwe ez mîna min qemçika kerê ne kin dibim ne dirêj dibim. Feqet ku yek çiqa lê godarî ke pê xweş bibe, pê muferreh bibe, kêfa min jî tê. Kî li vê vîdeoyê godarî ke silavê min hurmeta min jê re, bi xatirê we teva, ez têm çavê we, silav û hurmetê min ji we re.